Dema we xêr û xweşî be inşallah. Îro roja duê ye ji şêkiriyê. Em ê wekî her sibeh bi lîsta şêkiriyê dest pê bikin. Lîsta şêkiriyê heger cuda bê her roj cuda bê yan nefsê lîstê bê yanî yek lîste bê ê min dibêjim li tiştên hûn jê hez dikin hûr werin birekizênin. Çi tişt heye tu dixwazî di jiyana te de tu bibînî bêhtir. Heta tiştnê ku di jiyana kesên din de hebe di jiyana te de nebê tu şikir bike ser. Şikirdar bim li ser hemû tiştên xweşik yê ku li cem we yanî dema deh tişta didinivîsênê sibehî tu niyet dikî ku tu li tiştên baş nimetên Xweda di jiyana xwe de tu lê hûr werî. Ew bi xwe li pey hev tên bawer bike. Yekem tişt wek me got nû Xwedê rojek nû da me em dîsa dest pê bikin. Ez karim bêjim ez spasdar im ji vê sibaha pîroz re. Ji ber tê de hestên hezkirinê bilind in. Ez spasdar im ji vê sibaha şil ya baran tê de tê. Rojek nû e, paqijî ye. Tê de ez ê xwe pêş bixim. Spasdar im ji dengê çivîka re ji ber ku min dilê min direqisîne min kêfxweş dike. Her roj ku lîstek nû bê gelekî baş e. Yanî tê dest pê bikê tu ê Ez jiyanê hez dikim û ev tişt ji min heye û ev tişt ji min heye û ev tişt ji min heye û şikir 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 ji vê tiştê re şikir û hemd ji Xwedayê ev tişt sixirandî re. Yani ev îmtînana ha wek me gotî ket bermeca me de ket programê roja me de heta 26 roja 26 rojê dî jî em ê dubare bikin. Îro şekiriya îro li ser Magic Rock. Magic Rock kevrê şekiriyê. Kevrê şekiriyê çi ye? Taban bi di di bermecê de an di programkirinê de em jêr dibêjin girêdan yanî errabit. Kevrê efsûnî yan efsûndar Erê dibêjin kevirê efsûnî. Yanî wekî wek zarok tiştekî dema hez dike deynê ber serê xwe birî razê. Wextê bûkekî dikirê an lebekî dikirê deynê ber serê xwe. Ev magic rock yan kevirê şekiriyê ew jî wile ye. Yanî bi rastî ku di ev aliyeta wê çawa ye em ê rajin kevirê şekiriyê yê efsûnî em ê bêxin destê xwe de hemû. Bûyerên xweş di rojê de çêbûyîn me re berî em razin ew 5 deqê berî em razin em ê bînin bîra xwe yek bi yek û em ê şukra wa bûyeran bikin wa mewqifa yani het çiqa tiştek tiştek hûr jî bê tiştek em bêjin kawik bê besît bê Bes em lê hûr werin em bêjin spas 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 ser ser herî tişta biçûk ser vê çaya min vexwarî mesela wez tê de kêfxweş ser ser meselen Vê vê bişirîna ku ez bişirîm di bi zarokekî re an bi dê û bavê xwe re an bi xwişk û birayê xwe re. Yanî tiştin hene çiqas dilê dibê dibê biramê wê gelek tişt wê derkevin. Yanî ev tiştê wextê tu bînî bîra xwe yek bi yek dibêjê spas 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 an şukran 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 an şikir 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 ji vê bûyera xweş xweştirîn bûyer çêbûyî di roja min de. Piştî tu teva bînî bîra xwe tê bêjê yekî ji wa bineqêne û lê hûr were birekisêne ser bê şikir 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 ji vê xweştirîn bûyera çêbûyî di roja min de îro. Şikir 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 ji Xwedayê mezin re ku ev tişta ji min pêk anî. Min karî ez vê kêliyê vê lehza xweş bijîm di vê rojê de. Kevrê şêkiriyê em ê bêjin em di nêrîna di nêrîna min de eno ne tenê kevir bê yanî dikarê krîstalek bê keyfa te jêr tê heger pêlîstokek le'bikek hebê li cem te keyfa te gelek jêr tê heger em bêjin dibek ev dibê biçûk Ev pêlîstok hebê li cem te keyfa te jêr tê ji biçûkaniya te ve ye an girêdayî ye bi bi tişteka xweş bi te re çêbûyî di rajiyê de heger pêlîstok bê tê hemêz bikê heger krîstalek bê an kevirekî biçûk bê keyfa te jê re tê tê bêxê destê xwe de. Û tê bişidênê, destê xwe bişidênê li ser û tê wê bûyerê bînê bîra xwe dibêje spas, spas, spas serxweştirîn bûyer çêbûyî di jiyana min de. Ev girêdana ha, ev rabitê ha bi rastî gelekî bihêz e. Gelek tefeulatê wê hene ê Di hundirê kelaxê te de, cismê te de hestên te bilind dike, xurt dike. Ev di bermecê de bêhtir ew bûyera xweş wek ji ji aqil re ji mejî re dibêje vê bûyera xweş cem xwe li cem xwe tesbît bike. Fe ev tişta hat hêlê bi rastî programkirina te xurttir bibê û ev tişta hûn ê roj bi roj bêhtir bikin rastiya wê. Ev bû. Şekiriya me ya roja duyem ev e. Sêvî dikim me her tişt ji we re dabî xuya kirin. Hêvî dikim hesan bê. Xwedê ji we re bûye sirênê. Û Xwedê Teala ya Rabbî nimetên xwe li ser we tevan bidomînê û bi hewle û quweta wî bi hêza wî. Ji wir hemû niyetên we pêk bîne înşallah. Bimînin di xêr û xweşiyê de.